وشانگرین کورد لستانبولê ji aleqeya bi zimanê Kurdî û xwendina berhemên Kurdî dilxweş in. Fuara Pirtûkan ya Stenbolê sihû heşt sal e her sal di destpêka meha yazdeyê de bû hefteyekê tê sazkirin. Deryayek ya Pirtûkan li ber çavê xwînêr an ji xwendekaran tê raxistin. Helbet bi dehan salan e weşanxaneyên Kurdan jî li gorî qam û hêza xwe beşdariyê li vê fuarê dikin. Nûbihar, Lîs, Aram, Jeûje, Ava, Rûpel, Ronî çend ji wan weşanxaneyên Kurdan yên ku îsal jî beşdarî li fuara Pirtûkên Stenbolê kirin. Mirov dikare bêje her sal nêzîkî milyonekê kitêbdûst û xwendevan tên vê fuarê. Vê derbarê de me nêrîna çend weşangerên Kurd ya di heqê fuarê de û aleqeya bû berhemên Kurdî pirsî. Her sal yani beşdarî fuara tiyapê dibin ya 10 saletê de tire. Welat jî em beşdarî fuarên cihê dibin. Teqrîben 7-8 fuar em her sal muhakkak beşdar dibin. Di fuara da xwendevanek taybet heye. Yani wekî dinalin kitêbxana kitêba nakirin, tên fuara da kitêba dikirin. İnsanî wisa mesela mêj vasî 4 sale yasa Kurdî digel ku mesela ketiye di fuara da wê kêmayî em nabînin. Yani fuara da her sal em ji fuara sala din em zêdetir dikin. Têbê Kurdî kêmasiyek weke merivkare hesab bike. Kiriya hûn didin vê derê û qazanca hûn jê dikin, hûn ger bidin berhev xusar e fayde. Bana yani em kiriya vira gelek bahaye. Yani kiri qasî kiriya xwe merî em filotinê dikir em dê me filotinek baş kir. Yani bu weşanxane tabii ki kiriya gelek giran e. Her weşanxane mesela nikare mesela beşdar bi zehmet e yani ji bo weşanxane bu hakikaten jî merî qasî filotina xwe kiriya xwe bide. کار تشکی نامینه. لیس حتی نکات 405 کتاب ما چاپ کردیم به کردی. اما درده ما زمانه کردی و کردی ما جی لی جوان. حتی نکا ام پری ممنونیم. بود ساله ما امتحان ور تابع ما پری تفروتن و ملت پری ت کرمان جمع و ام پری ممنونیم. أنا كإنساني ما كردي ما فهم كر زمان شو قصة مهمة وكتاب شو قصة مهمة وأدبيات كردي شو قصة مهمة والله صاحب جدار تكلم وبريتين ودكرنجي وتين زيارة جد. أفو بينشش مهم يونليش يا إنار ما أفكريه أمسر كردا أدبيات فلسفة كردا مدخبتن باش مسر قاضي محمد درخس سر خلف الشوفي مير بدر خان بك ما درخستيه علاقة كجبنا زمان كردي هي يعني إيرو تما كملت نرم تايبتيجي خوينارن كرد دخوازه ام بيجن لوشان خانه كرد كردي برهمن كردي ببینه و بگره بستینه بخونه ابيك ويكيجي ضد نشاندان حقیقتا جواکا کرد برچی زمان خوی یعنی لبله چو قصا قد خبه کرنشي زمانه کی تو نکار کلیته کی لخه تو زمانه کی نکار قیده لخه نکار مفتبک یعنی جبر ويكي زمان هر تم خودت جین یعنی هلبت نوێ derya Pirtûkan û weşanxaneyan de weşanên qet ti arîkariyê ji dewletê wernagrin weşanxaneyên Kurdî û yên Kurdan in. Wezareta Çandê û Birêveberiya Kitapxaneyan ya Tirkan her sal hejmareke mezin ji pirtûkên tên çapkirin ji berhemên weşanxaneyên Tirkan werdigire. Di kitêbxane û arşîvan de bi cih dike. Lê mixabin weşangerên Kurd û pirtûkên Kurdî ji vê yekê bêpar in. Mirov dikare bêje weşangerên Kurd her çi dikin, bi keda destê xwe dikin û bi awayekî xwebexşî xizmetê bû ziman û milletê xwe dikin. Ev jî cihê serbilindiye ye. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.